Bi rastî jî Amed Spor tenê ne taximekî sporê ye. Ahmet xelkê Erzurumê ye, Silêman xelkê Qersê ye, ez xelkê Bazîdê me, Memo xelkê Amedê ye, Agirî ye, Dêrsim ye. Yanî me hemûya tîne cem hev di Amed. Hem bi nav hem bi sporê xwe. Em bi Amed Sporê serbilind in. Îro jî bi dilxweşî em hatin vira. Bijî Amed Spor, bijî gelê me yê Amedê. Bi rastî jî nasnameye bû nasnameyek ji bo Kurda. Kurdên diaspora hemû kes çavê wan guhê wan ser Amed Spor e. Ji bo wê jî ev gerek ev çawa bêjim ev hêz hemû yani hemû bigêje hemû Kurda ji ber ku dilekî germayekî dilê Kurda da çêkiriye. Koma Amed jî tiştekî wisa ye yani nav me da wê demê qete yekî Koma Amed tune bû me navê xwe danî Koma Amed. Amed navekî wisa ye ku dilê me da mêjiyê me da tiştekî gulekî vedike. Ez jî niha dibînim ku Amed Spor rastî jî fikra xwe, piştgiriyê xwe ve yani her kesî re tişt ewekî nîşan dide. Tiştekî nîşan dide, bedewbûnekî nîşan dide, nasnameyekî nîşan dide. Em vê Amed Sporê wek Serhat got, em bi Amed Sporê serbilind in. Bijî Amed Spor! Ez dixwazim mînakekî piçûk bidim ku Amed Spor çi ye ji bo Kurdan. Kurê min ji ber hinek hin mecbûriyetan salekî berê li Almanya bi cî bû. Salekî berê li Almanya bi cî bû û hevalê wî tune dew dora wî kes tune ye. Li mektebê li dibistanê kurikekî dibîne li ser yani formaya Amed Sporê li xwe kiriye. Yekî çûr yanî wekî Almanî gotiye yani xêr e ji te yani pê hevaltî çêkiriye gotiye xêr e tu viya çima li xwe dikî? Gotiye bavê min Kurd e. Ya wî Alman e bavê wî Kurd e. Bi formaya Amed Sporê hevaltî pê re daniye. Çûye nas kiriye hevaltî daniye yanî Amed Spor ji bo Kurda ew e. Muhammed Mezri. Yani wekî Serhat got wekî Serhat got yani ne mecburekî ne girîngekî mirov bibe Amedî. Amed Spor êdî bûye taximekî wisa netewî. Yani ji ber ku em jî îro li vir in ez hem li ser navê xwe hem jî li ser navê Koma Amed em pir şan e. Serkeftinê dixwazin ji bo Amed Spor û yönetima nû jî pîroz dikin, serkeftinê dixwazin.